Vekeke banga destpêkirina danûstandinan navbera Rêveberiya PYD û rejîma Sûriyeyê dike û dibêje hewlên Rêveberiya PYD erênî ne. Di hevdîtinekê de li gel Kenala Stêrkiya bi ser PKK ve serkirdeyeke PKK bi navê Besê Hozat got ku rejîma Esed hewl dide Rêveberiya PYD lawaz bike û radestî Şamê bike û got ku navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xakeke Sûrî ye û di hundirê sînorê Sûriyê de ye. Hozat her wiha serbar kir ku hewlên Rêveberiya PYD di vî warî de erênî ne û gereke her du alî pirsgirêkên xwe biriya danûstandinan çareser bikin. Aliyên cûr bi cûr, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi wergirtina hên navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîma Esed û bicîkirina armancên rejîmê li wan navçeyan tometbar dikin. Ew jî weke piştevaniyeke leşkerî û meydanî ji bo hebûna rejîm û pêşveçûnên wê li bereyên şer li dijî çekdarên dijber encamên xwe lê ser erdê dîtin. Devî ku PYD behsa avakirina rêveberiyekê li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Firatê dike. Lê taweke îro jî rejîmê li nava bajarê Qamişlo Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê dimîne û hemû çalakiyên xwe yên Partiya El Behes û yên leşkerî û seredanên li ser asteke bilind berdewam dike.